Ji bajarê Amedê dem baş temaşevanên hêja ez Maşallah Dekak bi hevpeyvîneke taybet bi we re me. Li Tirkiyê û li bajarên hemû Tirkiyê û Bakur niha rojeva sereke pêvajoya nû ya aştî û çareseriyê ye. Ev pêvajo dema bigihîje qonaxekî tişta ku esasî êdî bê axaftin destûra bingehîn ya nû ye ku divê destûreke sivîl be, ev nîqaş pir têne kirin hem di nav raya giştî ya Tirkiyeyê de hem jî di ya Kurda de. Ez ê li ser vê mijarê bi birêz Profesor Doktor Fazil Husnu Erdem re biaxivim ku ew bi xwe li tevahiya Tirkiyeyê di nava 50 profesorên destûra bingehîn de yek ji wan e, bi xêr hatî, serçave hatî. Mamoste herî zêde hemû alî dibêjin destûreke çawa? Ev destûra bingehîn divê çi tê de cî bigirin, çi tê de cî negirin. Di sala 2007an de jî bi serpereştî û pêşengiya serokwezîrê wê demê ku serokomarê niha ye Recep Tayyip Erdogan we destûreke nû amade dikir lê ew destûr we danî aliyekî. Dikarî hinekî behsa wê bikî? Evet, teşekkürler. 2007 yılının Haziran ayının sonlarına doğruydu. Belê, spasiya te dikim. Di dawiya meha Hezîrana 2007an de bû. Serokwezîrê wê demê ku niha Serokkomarê îro ye, birêz Recep Tayyip Erdogan, daxwaza amadekirina destûreke nû û sivîl kir. Serokê komîsyona me rehmetî Ergün Özbudun bû. Wî jî bersiveke erênî da û komîsyoneke ku ji şeş akademîsyen û profesorên hiqûqa destûrê pêk dihat, hatin avakirin. Me demildest di demeke gelekî kurt de dest bi xebatên amadekirina pêşnûmeya destûrê kir. Di nava du mehan de me pêşnûmeyek amade kir. Ev pêşnûmeyeke akademîsyenan bû. Piştre me li gel rayedarên AK Partiyê hevdîtinek kir. Me hevdîtineke hevpar kir da ku bibe metna AK Partiyê. Lê piştî civîna dawî pêşnûmeya me ku me amade kiribû nebû metna partiyê. Paşê em pê hesiyan ku serokwezîrê wê demê ji ber gefên girtina AK Partiyê ew pêşnûmeya destûrê ji rojeva xwe derxist. Anayasa taslak metnini rafa kaldırıyor. Ha, ez jî dixwazim wê bipirsim. Niha Erdogan pir dixwest destûreke nû çêke. Hûn xebitîn şeş kes bûn, di nav de yek jê jî cenabê we bû. Yanî ji ber îhtîmala ku AK Partî bê girtin ew destûr pêk nehat? Belê. Anku li gorî ku piştre me zanî, rayedar û erkdarên wê demê piştre ji me re gotin ku wan rakiriye. Helbet wê demê bi lêvkirina navê destûra nû jî ditirsiyan. Nedixwestin bê rojevê. Me sedema wê nedizanî. Lê paşê derket holê ku ji ber gefa girtinê bûye. Ji ber ku şeş heft meh piştî amadekirina pêşnûmeya destûra me, bi rastî jî li dijî AK Partiyê doza girtinê hat vekirin. Anku em bi aşkere bibêjin ku rastiyeke wisa hebû. Baş e, eger em îro û wê rojê bidin ber hev, ew pêşnûmeya destûrê ku we amade kir, têra çareserkirina pirsa Kurd dikir? Belê, Wê demê ango dema ku pêşnûmeyeke bi vî rengî dihat amadekirin, rasterast û aşkere nedigotin wê ev pêşnûmeya destûrê pirsa Kurd çareser bike. Lê di encamê de pirsgirêkeke Kurd a ku nehatiye çareserkirin heye. Wê demê jî me hemûyan dizanibû, me hemû endamên komîsyonê dizanibû ku ev pirsgirêk heye û pêwîst e avekê bi ser vê agirî de bikin. Helbet desthilatdariya AK Partiyê jî ev yek dizanibû. Ji ber ku sala 2005an de dema Recep Tayyip Erdogan hatibû Amedê gotibû ku ev pirsgirêk pirsgirêka min e. Anku wî pêwîstiya rûbirûbûna vê yekê re anîbû ziman. Me bi metna destûrê de jî bi awayeke rasterast ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd rêziknameyek çênekir. Tenê me hewl da wan xalên ku hebûn û li pêşiya çareseriya pirsgirêka Kurd asteng bûn, li holê rabikin. We we tedaxul û midaxale kîjan maddeyan kir ya xalan kir? Di derbarê pirsgirêka Kurd de heya îro sê daxwazên bingehîn ên Kurdan hene. Çi ji aliyê tevgera siyasî ya Kurd ve be û çi jî bi giştî ji aliyê Kurdan ve. A yekemîn daxwaza guhertina pênaseya welatîbûnê ye. Ji ber ku welatîbûn bi Tirkbûnê tê pênasekirin. Hemû Kurdên ku li Tirkiyeyê dijîn weke welatiyên Tirk tên hejmartin. Lê Tirkbûn pênaseya nasnameyeke etnîkî ye. Ji ber wê yekê Kurd bi mafdarî daxwaza guhertina xala welatîbûnê dikin. Ya duyemîn ew dixwazin paragrafa dawî ya xala 42yan a destûrê ku mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî qedexe dike were rakirin. Ya sêyemîn jî daxwaza xurtkirina rêveberiyên xwecihî ye. Ango qebûlkirina şêwazeke rêveberiya nenavendî. Ji ber ku di dawiyê de pirsa Kurd a ku em behsa wê dikin pirsa nasnameyê ye û pirsa serweriyê ye. Pirsa hevparbûna di serweriyê de ye. An jî bi gotineke din mafê xwe yê xwebirêvebirinê ye. Li ser asta herêmê be jî naskirina mafê wan yê xwebixwebirêvebirinê. Esasê mijarê ev e, ji ber wê yekê xweseriya îdarî ya di destûra heyî de bi wesayeta desthilata navendî hatiye sînordarkirin. Daxwazên nermkirina wê yekê û berfirehkirina xweseriyê hene. Baş e. Wê demê, 2007 de, we mudaxaleyê wan maddeyan, wan xala kir? Evet. Belê. Me wê demê paragrafa dawî ya xala 42yan ku perwerdeya bi zimanê dayikî ya Kurdan qedexe dikir, rakir wê demê. Temamî rakir wê ya? Evet, biz onu kaldırdık. Belê. Me bi temamî rakir. An ku me bi rêziknameyên yasayî rê li ber perwerdeya bi zimanê zikmakî ya Kurdî vekir. Ya duyemîn me di derbarê welatîbûnê de pêşniyareke bi sê alternatîfan kir. Di wan pêşniyaran de me bal kişande ser wê yekê ku welatîbûn bi Tirkbûnê neyê pênasekirin. Pêşniyara welatîbûna Komara Tirkiyê hebû. Ji bilî wê me diyar kir ku welatîbûn tenê mafek e û esasên bidestxistin û windakirina wê dê ji aliyê yasayan ve werin rêzkirin. An ku me rêziknameyeke li gorî wan sê bendewariyan çêkir. We tam zelal jî nekiribû wisa di ortê de hiştibû. Belê, belê. Baş e, eger îro em berê xwe bidin destûra bingehîn, mesela xala 66 a ku hemwelatîbûnê pênase dike û li Tirkiyeyê çi kes hebin hemû wekî Tirk têne bi navkirin. Divê guherinekî çawa tê de çêbe? Hûn çi pêşniyar dikin? Belê, niha gengaz e ku mirov tiştên mîna yên ku me di sala 2007 de pêşniyar kiribûn, pêşniyar bikin. An ku dema em li destûrên cîhanê dinêrin, di hinek ji wan destûran de welatîbûn qet nehatiye pênasekirin. Di destûra Amerîkayê de, destûra Kanadayê û her wekê din de. Qet cih ji welatîbûnê re nehatiye dayîn. Di hinek destûrên ku cih dane de jî qet pênase nehatiye kirin an ku nehatiye pênasekirin. Kî welatî ye nehatiye pênasekirin. Hatiye gotin ku welatîbûn, ku yek ji alternatîfên di pêşnûmeya me de jî ew bû, mafek e û esasên bidestxistin û wendakirina wê di qanûnê de werin rêzkirin. Di hinek destûran de hatiye pênasekirin. Lê pênasa ne li ser bingeha nasnameya etnîkî yan olî, li ser bingehê erdnîgarî hatiye kirin. Yanî li wî welatê kî hebe wekî welatî hatiye. Belê, belê, Ne gotiye tu Tirkî, tu Kurdî, tu Îngilîzî, tu Erebî, tiştê wisa tune. Evet. Belê. Teqez wisa ne, li cîhanê nêzîkî 200 welat hene. Ji bilî çar-pênc destûran rêziknameyên din bi vî rengî ne. Tenê di çar-pênc destûran de ev heye. Yek jê destûra Komara Tirkiyeyê ye, bi Tirkbûnê pênase kiriye. Hinek destûr welatiyan bi Erebîbûnê pênase dikin, bi Misilmanbûnê pênase kirine. Yanî li cîhanê pênasekirineke bi vî rengî gelekî kêm e. Welatên bê destûr jî hene. Belê hene helbet. Îsraîl heye, Brîtanya heye. Hê jî destûra Îsraîlê tune ye. Ya Brîtanyayê jî tune ye. Lê dema mirov dibêje destûra wan tune ye, ango mebesta me destûra wan a nivîskî tune ye. Wekî din, her çend ne di asta nivîseke destûrî dibe jî, hukmên destûrî yên ku cihê wê digirin hene. Lê destûreke nivîskî tune ye. Baş e, bi qasî ku tê bîra min, we gotibû di wê pêşnûmeya ku we amade kiribûn de, hemû welatiyên ku li Tirkiyê, ser axa Tirkiyê dijîn. Ji wan re em dibêjin welatê we wisa hat pênase kiribû. Belê rast e. We negotibû Tirkiye yan tiştekî din. Niha îro hûn çêkin vê makezagonê, vê destûra bingehîn. Hûn ê tu navekî lê bikin an na? Hûn ê bêjin bila Kurd be yan Tirk be yan Kurd û Tirk û Ereb û Çerkes hemû tê de hebin? Evet, yani şöyle. Belê, di hindek destûran de, bi taybetî dema ku netewe tê pênasekirin, hemû kom, hemû netewe û nasnameyên olî û etnîkî yên ku li wî welatî dijîn têne pênasekirin. Di hinek ji wan de jî yên sereke tên pênasekirin. Niha li welatekî mîna Tirkiyê ku ji aliyê etnîkî, olî û mezhebî ve xwedî cudahiyên gelek zêde ye, Ne gengaz e ku mirov hemûyan yek bi yek bihejmêre. Dema ku hûn yên sereke bihejmêrin, hûn ê yên din aciz bikin. Ya rast ew e ku mirov qet cih nede vê yekê. Ji ber ku di wan demên dawiyê de daxuyaniyên cidî li ser vê yekê hene. Daxuyaniyên ji cihên ku qet nayên payîn hene. Binali Yildirim yek ji wan bû. Kesinlikle, evet. Bêguman, belê. Yek ji serokwezîrên berê Binali Yildirim bû. Wî hem di meha sibata borî de û hem jî di axaftina xwe ya Komîsyona Meclisê de pêwîstiya pênasekirina welatîbûnê ne li ser bingehê nasnameya etnîkî, bi awayekî berfireh û giştîtir li ser bingehê welatîbûnê anî ziman. Wî ew gotina xwe piştrast kir. Hûn jî wek wî difikirin? Belê. Belkî ya gelekî girîngtir jî ev e, pêşniyarek ji Dewlet Bahçelî hat. Ew kesê ku berê li hemberê Kurd bûn, nasnameya Kurd û pirsa Kurd, helwesteke tund nîşan dida, pêşniyarek kir. Ew niha mîmarê vê pêvajoyê ye. Dewlet Bahçelî jî di meha Adara borî de di rojnameya Türkgünê de nivîseke sê rojî weşand. Di yek ji wan nivîsan de wî tişteke ku em hemû şaş û matmayî kirin got. Got ku her kesê ku li benda welatîbûnê bi Komara Tirkiyê ve girêdayî be, xwedî maf û berpirsyartiyên wekhev e. Pênaseyeke bêhempa, têgeheke nûtir. Ne Tirk heye, ne Kurd heye, ne Arnawut heye, ne Ereb heye. Behsa kesî nekiriye. Anku ev rêzikname li ser bingeha welatîbûnê pêşbînî dike. Ev pêşketin dilê mirov xweş dike. Baş e, eger em xala 42 an em behsa wê bikin ku mafê perwerdehiya Kurdî we got asteng dike, rê li ber digire. Îro eger em vê xala 42 an neguherin, wekî xwe bimîne, li pêşiya perwerdehiya bi Kurdî asteng e. Şimdi Yani em dikarin li gorî vê destûrê perwerdehiya bi Kurdî bikin. Evet, tabii. 42'nin Belê, bêguman. Eger benda dawî ya xala 42yan bê rakirin, bi awayekê yasayî pêşiya perwerdeya bi Kurdî bi awayekî yasayî vedibe. Ha divê rabe ew. Tabii. Ama hani güvence açısından ideal olan şu. Belê, lê dema ku hûn vê rakin, desthilatdariya ku bê dikare li gorî dilê xwe tevbigere. Ji ber wê yekê sererastkirinê başdar û garantiyek pêwîst e. Ji bo garantîkirinê û mayîndekirina wê, divê xalên ku mafên çandî û kultûrî diparêze lê bêne zêdekirin. Sererastkirineke wiha pêwîst e. Koruyucu düzenleme yaparsınız. Mesela divê çi be? Mesela dersiniz ki Weke mînak hûn ê bibêjin mafê hemû kesan heye ku çanda xwe û nasnameya xwe bi awayekî azad bijî, biparêze û pêş bixe. Dewlet ji bikaranîna wan berpirsyar e. Bi vî awayî hûn bar dixin stûyê dewletê. Ev ji bo giştî ye. Li gel vê divê sererastkirinên taybet ên olî û ziman jî hebin. Helbet ji bo me a girîng mafên zimanî û çandî û nasnameyî ne. Paşê ji bo mîsogerkirina wan mafan divê hûn xalên din lê zêde bikin. Hûn ê di van xalan de wiha bibêjin, Mafê hemû kesan heye ku xwe bi zimanê xwe bi rê ve bibin. Mafê wan e ku bi rêya çapemenî û medyayê, bi rêya nivîskî û dîtbarî van mafan li gorî dilê xwe bi kar bîne. Ya sêyemîn jî mafê perwerdeya bi zimanê dayikê ye. Ya çaremîn bi zimanê xwe dîtina xizmetê ye û di xizmetguzariya dewletê û saziyên dewletê de mafê xizmeta bi zimanê dayikê. Dema we ev maf mîsoger kirin, hûn bi vî awayî wan mafan diparêzin. Bi xalên taybet jî qedexeyên heyî bi temamî radikin. Ev sererastkirina herî bêhempa ye. En ideal olandır. Baş e, niha AK Partî, MHP û partiya sereke ya opozisyonê ya muxalefetê CHP amade ne ji vî tiştî re. Ango qet nebe tu alî li dijî rakirina wê qedexeyê nabin. Ez bawer nakim di rakirina xala 42 an de û rakirina qedexeyan de tu pirsgirêkek derbikeve. Lê sererastkirinên dibin nabin ev jî maye li ser muzakereyan. Ango di encama muzakerekirina navbera partiyên siyasî de ev yek çêdibe. Lê eger hûn tişta herî baş ji min bipirsin ka kîjan e, a herî baş û guncaw mîsogerkirin û mayîndekirin e. Baş e. Xala 127 heye ku behsa xweserî, otonomiyê dike. Yanî behsa şaredariya dike, belediya dike, xweseriya bajaran dike. Lê wesayeteke dewletê jî li ser wê xalê heye. Di wir de hûn li bendê ne guhertinekî çêbe, guhertinek çawa çêbe? Belê, niha xala 127 an a destûra heyî bi rastî dibêje ku rêveberiyên herêmî wê di çarçoveya prensîba rêveberiya nenavendî de werin birêvebirin. Ev gotineke girîng e. Xweseriyeke îdarî ya ku otonomiyê xurt dike, dide. Lê wesayeta destlata navendî ya li ser vê herêmê jî pêşbînî dike. Destûr bi aşkerayî dibêje ku wesayetek heye. Lê tevî vê yekê bi dîtina min, tayînkirina qeyûman a ku heta niha ji aliyê destlatdariya heyî ve hatiye pêkanîn, pêkanîneke ku bi vê xala 127 an re li hev nake. Ango di yasayê de guherînek hat kirin. Lê ev guherîna di yasayê de bi destûra heyî re li hev nake. Ango bi dîtina min pêkanîna îro pêkanîneke li pişt destûra heyî ye jî. Niha helbet li Tirkiyê li hemberî xweseriyê opozisyoneke gelekî tund heye. Em li welatekî, li civakeke wisa ne ku avahiya unîter weke tişteke pîroz û tabû tê dîtin û wiha tê axaftin. Nîqaşkirina li ser vê yekê jî qedexe ye. Ji ber vê yekê divê ev bi hecetên gelekî meqûl were ravekirin. Bêguman dema ku ji aliyê Kurdan ve were fikirîn, ev ê bibêjin ev naskirina mafê xwe bi xwebirêvebirina Kurdan e. Bi rastî Mistefa Kemal heman tişt gotiye. Anku di sala 1923 an de di civîna Mistefa Kemal a bi rojnamegeran de jî li Îzmîtê yek ji rojnamegerên wê demê hebû. Navê wî Ehmed Emîn Yalman bû. Rojnamegerekî girîng bû. Jê dipirse, dibêje paşayê min, ew ê pirsa Kurd çi bikin? Hûn ê çawa çareser bikin? Serê sala 23 an e. Ew jî dibêje, Me ji xwe bi destûrê, bi destûra 1921 ê, bi yasaya Teşkîlata Esasî ev pirsgirêk çareser kiriye. Dibêje ne mumkîn e ku mirov Kurd û Tirkan ji hev veqetîne. Dibêje ji Xerpêtê heta Sêwasê, heta deştên Konyayê her du hêman jî yek in, di nava hev de ne. Dibêje veqetîn ne mumkîn e, lê dibêje me ji xwe di destûra 1921 ê de, xweserî daniye. Ji ber wê yekê Kurd wê xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Ev gelekî girîng e. Û destûra 1921 ê ji aliyê meclîseke ku rewatiya wê ya sosyolojîk bilind e ve hatiye amadekirin. Û dema ku mijara xweseriyê hatiye axaftin kesê nerazîbûn nîşan nedaye. Hetta hatiye gotin ku divê ji xweseriya ku pêşnûmeya destûrê pêşbînî dike zêdetir jî maf bêne dayîn. Destûr ji 23 xalan pêk tê, xaleke pêvekirî jî heye. Ji 24 xalan 14 xal ji bo xweseriyê hatine veqetandin. Çima hatiye veqetandin? Gelekî hêsan e, ji bo ku piştgiriya Kurdan bistînin. Ev der gelekî girîng e. Têkoşîneke niştimanî tê meşandin, ev têkoşîn têkoşîna Tirk û Kurdan e. Di meclisê de ev gelekî aşkere hatiye gotin. Heta dema ku nîqaşên li ser welatîbûnê çêdibin jî tê gotin ku divê di meclisê de êdî Tirk jî Kurd jî bibin xwedî gotin. Mimkun e careke din eger destûreke bingehîn makezagonek îro bê çêkirin, bê amadekirin, Wekî ya 1921 be û muxtariyet yan xweserî bidin Kurdan. Belê, ez dixwazim vê bibêjim, niha hesasiyeta wê demê çi bû, bi hev re meşandina têkoşîna niştimanî bû. Ji ber ku ji xwe Osmanî belav bûbûn. Li Anatolyayê Tirk û Kurd mabûn. Yekîtiya wan weke pêwîstiyekê tê gotin û ji bo pêkanîna vê yekîtiyê hem dema ku têkoşîna niştimanî dihat meşandin û hem jî di serdema piştre de jî weke pêwîstiyeke pêkanîna yekîtiyê xweserî hat pêşbînîkirin. Heman hewcedarî ji bo îro jî tê gotin. Anku îro çi heye, nêzîkî salek derbas bû, pêvajoyek heye ku ji yekê cotmehê veke dest pê kiriye, heman hestiyarî heye. Li Rojhilata Navîn pêşketin çêdibin, tê gotin ku mijara parçebûna Tirkiyê û parastina yekparetiya dewletê di bin xeterê de ye. Demeke ku pêwîstî bi yekîtî û bihevrêbûnê heye, Dewlet Bahçelî anî ziman ku ji bo domandina vê yekê, ji bo pêkanîna yekîtî û bihevrebûnê, pêwîst e hinek reformên destûrî û yasayî were kirin. Yanî wan wan bawer dikin wê çêbe. Ez nizanim, anku heman serdem e, heman hestiyarî ye, heman hecet hene. Madem ku ji bo pêkanîna yekparçebûnê divê em tiştekî bikin, wê demê çawa ku wê demê xweserî hate naskirin, divê ji bo îro jî were naskirin. Anku xweseriya ku Kurd dixwazin jî ne tişteke di asta federasyonê de ye. Anku serxwebûn jî nayê xwestin, federasyon nayê xwestin. Berfirehkirina rêziknameya heyî tê xwestin. Anku rêziknameya di destûra 21ê de. Rêziknameyeke baş e. Di metna destûrê de hem erkên aîdî navendê tên hejmartin û hem jî erkên aîdî herêmê jî têne hejmartin. Lê di çarçoveya qanûnên ku dê parlamentoya Tirkiyeyê derbixe de, Dê meclisên parêzgehan hebin ku vê xweseriyê bi kar bînin. Weke mînak em Amedê weke parêzgehekê bihesibînin. Wê parlamentoyeke me ya hilbijartiyê hebe, weke meclisa şarederiyê ya îro. Li wir dê parlamento hebe, bi şertê ku ne li dijî qanûnan û ne li dijî destûrê be, dê di mijarên weke çandinî, geştyarî, tenduristî, perwerde, komele û alîkariya civakî de ev meclis xwedî erk be. Anku em ê bi qanûn, biryar û rêziknameya hiqûqî yên ku nûnerên me yên hilbijartî derxistine werin birêvebirin. Wê demê ev wisa bû. Dema em berê xwe didin vê pêvajoya nû, pêvajoya aştî û çareseriyê, pêşengiya wî Dewlet Bahçelî dike. Erdogan piştgirî didê. CHP li ber ne asteng e. Wekî berê li dij dernakeve. Di rewşeke wiha de Tu bawer dikî ku pêvajoya nû bi destûreke nû ya bingehîn bi makezagonekî tacîdar bibe, biçe serî? Belê, ango şert û mercên îro, bi taybetî dema em li aktorên ku piştgiriyê didin vê pêvajoya nû dinêrin, weke ku we jî got Devlet Bahçelî berê nedixwest li ser pirsa Kurd biaxive. Devlet Bahçelî di pêvajoya berê de aktoreke siyasî bû ku bi tundî muxalefet dikir. Partiya siyasî û beşa civakî ya ku wî nûnertiya wê dikir wisa bû. Pêşengî û lîderiya wî ya ji vê pêvajoyê re û piştgiriya CHP ya ji pêvajoyê re, cihgirtina wê di komîsyonê de gelek girîng e. Hema bêje hemû partiyên siyasî yên sereke piştgirî didin vê pêvajoyê. Bi dîtina min ev yek daneyek e ku amadekirina destûreke nû, sivîl, hêsan dike. Bi rastî jî ji bilî Îyî Partiyê, partiyeke siyasî ya ku li dijî vê pêvajoyê derbikeve tune ye. Eger bixwazin ev pêvajo biçe serî, wê hin tiştan bikin. Di vê pêvajoyê de pkk biryara xwehilweşandinê da. Çek hatin şewitandin û rewşeke aştiya negatîf derkete holê. Divê em vê aştiya negatîf veguherînin aştiya pozîtîf. Ango divê em aştiyê mayînde bikin. Divê em aştiyê hem civakî bikin û hem jî berdewam bikin. Rêya pêkanîna vê yekê yek ji pêwîstiyên herî girîng amadekirina destûreke nû ye. Yeni bir anayasa yapmaktır. Eger sibê, eger sibê ji bo destûreke nû û sivîl careke din wekî 2007 gazî we bikin. Winê van fikr û ramanê xwe û nêrînên xwe yên niha tu di vê hevpeyvînê de dibêjî, di wê komîsyonê de jî bêjî û binivîsînî. Bêguman, helbet dema ku ji bo karekî wiha yê xêrê pêşniyareke wisa were, ez ê bêguman bixwazibim ku zanyarî û raman û ezmûnên xwe yên şexsî di komîsyoneke wiha de bibêjim. Ez dixwazim tevkariyê bikim, yan ku ji bo aştiyê em amade ne her tiştî bikin. Bêguman ez ê bikim. Baş e gelek spas dikim. Zor zor spas birêz Profesor Doktor Fazil Husnu Erdem ku te fikr û ramanê xwe me re parve kir. Her wiha tecrubeyên xwe û azmûnên xwe yên sala 2007 jî careke din bi munasebeta vê hevpeyvînê ji me re vegot. Em hatin dawiya hevpeyvîna xwe heta hevpeyvîneke din. Xwe bixêr.